Xelkê Zaxo hejêkirineka taybet bo bo vê vê deverê bo vê pirê ya hey. Em çend naveka dibêjînê, em dibêjinê pira mezin, em dibêjinê pira berî, em dibêjinê pira delal. Cihekê canê jivan û pêgihiştina heval û biradera ye. Gelek ji me cara mihtacî dîtina hevalekî bid, em li vê rê digihîne êk û du. Nuqta dale ye. Pira delalê ki ji wan piran e ku li dîf wan dimahîk pê zanîn ku ew dîrasat li ser hat kirinê ku li ser demê împaratoriyeta Bîzantî hat bit ava kirinê. Çê dibitin wî wextî du împaratoriyet hebîn li vê mintaqê Bîzantî û Sasonî bîn. Renga hunerê wê nêzîkî wî serdemî bitin. Pirek bîbû girêdana du herêma, du devera, herêma mintaqa Anadol û mintaqa Mîsopotamya ev yan alê Rojava û Mîsopotamya de Girêdanek hebî yan rêkekê leşkerî bî her du leşkerê Bîzantî û Sasonî tu fetrê de şer hebî wî wextî de jî ev devera wekî sidûrî hat karînanê yan rêkekê bazirganî bî rêka avirmîşî bes ne rêka serekî.